سولین زانیارین هری داویه ده درباره و تقینه دا چنه هیچ دیار بویه کی بوی تقینه را بویه؟ بله دل بخوین او تقینا کو هاتی پیک آنین لقهوه خانه کو پارێزەرێ کۆشکا دادوەریە یا سووریێ لێ دجوێن ددەما بهێن ڤەدانا خۆدا واتە ئەوە دەما کو تەقین چێ بوویە پارێزەر ددەما بهێن ڤەدانێ دەبوون و هاتبوون ji ber ku ew bi taybet ji bo waya kesê têne wê derê ji koşka dadweriyê tên ku ew jî çend mitreyan dûrî vê koşka dadweriyê ye hejmara herî kêm li gorî wezareta tenduristiyê ya Sûriyê hejmara destpêkî ya kuştiya kêmayî 5 kesa û derdora 11 kesa ku ew jî birîndarin lê ew birîndarê ku bi giranî birînê wa hene ew najî jiyana xwe ji dest din ji ber ku birînê wa gelekî giranin heta weke niha jî wezareta navxweya Sûriyê negotiye kî li pişt vê teqînê ye ew teqîna ku ji diriya mayîneka çandî de hatibû teqandin lê belê hêzên ewlehiyê ez niha li cihê bûyerê me jî hêzên ewlehiyê dorpêç kirine koşka dadweriyê li Sûriyê û hewl din ku li vê derê kontrol bikin û çend kesin jî hatin desteserkirin yan got girtin belkî wadbînin gumanê wal ser wa hene ji bo wê lêkolîn berdewamin kakî li pişt vê yekê lê dil bixwîn ev teqîn çêbû di demekê de ku gelek şandên diplomasî ji welatê Libnanê ku îro me ew dîtin û ji Brîtanya û ji çend welatên dîtir jî li Dîmeşqa paytexta Sûriyê bûn ku civînê wal gel hikûmeta Sûriyê bûn ji bo wê jî di demekê de ye ev teqîn çêbû ku hêzên ewlehiyê jî li vê derê gelekî kom dibin ji ber ku nîzîkî koşka dadweriyê ne lê niha jî heta weke vê deqê lêkolîn berdewamin ji aliyê hêzên navxweyê Sûriyê ve ku kî li pişta vê û heta weke vê deqê jî ti kesî negotiye em li pişt vê bûyerê ne dil bixwîn. gelekî spas Solîn Mihemed Emîn ji Şamê.